Têdayiya destpêka pirtûka xeberan, eşkerekirin û pesindana navan û eseran bi awayê mikurî û îqrara bi neçarî û xeyalşikestinê biryara gotinê digel uzurxwestinê. Meygêr. Wê qedeha di rengê asîman de dagire. Ji wê meya ku wek giyanê ebedî yê nemir e. Da ku em gavek teze bikin mejiyê giyan, bi wê meya ku dide giyanan jiyan. Meygêr. Tu birêje qedeha şîn, ava ku dil bîna dike, dike tiştbîn. Têrav bike vî dilê min ê xemgîn û bê hiş bike vî aqilê min ê dîn. Meygêr. Berde qedeha ji cewher. Wê şîreya guvaşgeha paqij a weke kewser. Wê meya wek lalê ron û wek yaqûtê helandî. Wê xweş ava wek mirariyan wê meya wek xunava barandî. Zîpikên xweydanê yên wek mirariyan birêje navê. Yanî wê araqa ku dişibe gulavê. Dem dem bide destê meyperestan. Kesê ku hinek ji dilê wan ketiye destan. Da ku qedeha dilan bê nexşekirin bi wê. Civata kêf û şayiyê jî bi sazkirin û geşkirin bi wê. Vê meclisa meyxuran tim û tim mest û serxweş bike ji nû ve her tim. Dibe ku ji feyza wê meyê ya bê duwayî dilopek ji min re bibe alîkar bi vî awayî. Neşeya qedeha me ya zelandî ya wek xunav. Kêfa tiriyê rezê geş û têrtiriyê berçav. Tesîreke wisa bike li dilê min, geşî û xweşî peyda bibe li dilê min. Yanî têkeve giyanê min şewqek, heta ku bigihêje dilê min zewqek. Û ji bo nefsa min çêbibe tesîr. Û vebibe sîngê min ê xwedî dîtin û xwedî bîr. Bibe nesîb ji bo min pakbûn û safîbûna dilan. Û hevdeng bibim ez hingê digel bilbilan. Teyrê dilê min ê mirî bê firê û bifire. Û bibe stiranbêj bê perde bistire. Carna wek bilbilan binale, carna jî wek şalûlan bikale. Ahan ku bişîne tim û tim wextê seheran, di gel bayê nerm û hevrê hevalê derd û kulan. Sed pintikên dilan parçe bibin, bi wan ahan bibişkivin, sosin jî bên ziman ew jî bipeyivin. Bibişkivin ji stiriyan û vebibin pindikên bişkoj û bi hezaran wek xwînê sor bibin her dem û her roj. Zîpikên avayiyê bibin hêstir û bi wan bigirîn sorgul û ji înata hemî hevdeman ra bikenin bilbil. Meygêr, bide min şeraba gulreng. Bê ku qanûn bide dengan û dahol bide deng. Da ku kargêrê ewlîtiyê û berpirsiyarê bajêr nebînin. Kêfxweşî bicivin çi xem nemînin. Têklihevî derkevin û biçin ji dilê xemgîn û alûz. Dîsa biguherim ez ê ji nû ve peyvên xwe bikim têkûz. Bi meyê sermest dibim bêjim gale galên bêxêr, serxweş bibim bêjim peyvên vala yên bêkêr. Bê kêf, bê kêf ez naêşim çi tiştek bibêjim. Divê ez bêhiş bibim ta ku mirariyan birêjim. Hal xirab bibim. Razan bidim der, bê go bipeyivim ji dilê xwe derxim gelek xeber. Binêwirim ez binêwirim eyn mîna neyê. Wek papaxan bipeyivim ez bi xêra wê meyê. Bila kifş bibin keramet ji min û bixuyên meqamên bilind ji min. Şaxên muzîkiyê ji meqam û awayên dil bi awaz. Gulîstanê dagirin bi meqamên geweşet û şehnaz. Wek neyê ji kûrana dilê xwe bi aheng, bi sed awayî dengan bidim ez wek saza çeng. Wek saza rebab bê kemançe û keman, deng bê ji dawola min bê gopal û lêdan. Stêra Zuhre bela dengê meqamê ûşaq bipîse û li ser neh qatên asîmanan rabe reqsê bileyîze. Saza dilê kul bi têla xwe ya stûr û zirav, bila strana evîna Zînê û Memê lêv de wê evînê bike belav. Ez qalkirina xemên dil bikim çîrok, bikim efsane, Zînê û Memê bikim destik, bikim behane. Dengekî stranê yê wisa ji perdeyê derînim, Zînê û Memê ji nû ve sax bikim, vejînim. Nexweşok û nesax ketine ew yar û evîndar. Îro wek hekîmekî jê hatiye zanyar. Wan derman bikim ez, tedawî bikim, wan bê piştgiran ji nû ve giyan bikim. Derdê dilê Memê Cegerkul zîna go azar dikişîne ji kûrana dil. Wê pey perdeya poşîkirî ya bi exlaqê xwe nûr, wî bêgunehê ji îftîra û derewan dûr. Meşhûr bikim ez bi terz û awayên tewira tewir, da ku bên naskirin evîndar û evandiyên dilbir. Bi awayekî wisa wan serfiraz bikim ez û serbilind, da ku bên temaşayê dîlberên awirxweş ên rind. Dilber li Memê bikin girînê, evîndar jî bikenin bi derdê Zînê. Kêfxweş û dilşa bibin bi wan kesên bi sîng û dilên xwe paqij û saf, kesên xwîpak mirovên xwedî însaf. Da ku hemî qenc bibînin ji bo min bêjin aferîn û bêjin ku bi qencî hatiye berhevkirin û nivîsîn. Kesên ji celeba evîndayiyên Xwedê ku hatine guhertin, herçiyên ku ji berê ve bûne Xwedê evîn hatine bijartin. Da bên û li vê çîrokê bikin guhdarî, demek xwe pê mijûl bikin, ji bîr bikin tiştên dî. Hinek guhdarî bikin ji giyan û dil, hinek jî bi wê xatir bixwazin ji dil. Lê belê ez hêvî dikim ji kesên zana û gihiştî ku şaşiyan negirin li şagirtên nûgihiştî. Ev pirtûk eger xirab e, eger qenc û dilkêş, kişandine min bi wê re du sit azar û êş. Zarokekî nûgihiştî ye ev. Fêkiyeke ter û teze ye, welew ku ne pir berçav e û ne pir bijartî ye. Lê ez qet mafdar nebûm ji çi rezan, heta ku li şaşiyên min bigirin wek dizan. Ev fîdana bexçeyê dilê min e, ji wir rêsayî ye. Masûm e, xwîpak e. Zarokê malê ye, li wir gihaye. Nûbar e ew, eger şêrîn e û eger tal. Di xwiyê zarokan de ye, minal e, minal. Hêviya min heye ji kesên fama, ji ahlê halan, ew xirab nekin van zarokan, zişt nîşan nedin van minalan. Ev fêkî ye welew ku negihîştiye û avdar e, kurdî ye, ev qas bes e. û li kar e. Ev zarok welew ku ne nazenîn e, nûbar e, bi min gelek şêrîn e. Ev fêkî welew ku ne pir tamxweş e, ev zarok bi min pir ezîz û cirxweş e. Xweşdivî û evendî ye ew çi guhar û çi cil. Milkê min in ne emanet in li ser mil. Hemî peyvik û mana, hemî peyv û gotin, çi sazkirin û lêkanîna peyvan in, çi jî îşaret in. Hemî peyvik û mane, hemî peyv û gotin, çi sazkirin û lêkanîna peyvan in, çi jî îşaret in. Hemî çîrok, hemî mexsed û hemî babet, pesindan, tiştên bîrbirinê û yên ku tên gotin bi îşaret. Awayê nivîsînê, mane, peyvik û salixdan min qet dey nekir yek jî ji wan. Ew hemî duayik û berên fikr û dîtinên me ne, hemî keçên xama û nûbûk in, hemî bakîre ne. Xwedê mede destê kesên avarê û rênebîn, vê rinda xweşik û bedew nazdar û dilrevîn. Hêvî ew e ji kesên zana û serwext û şareza ku ew negirin li min çi şaşî û xeta. Xirab û zişt nîşan nedin lê wek kesên xîretkar rast bikin şaşiyê min ew car bi car. Kesên gihîştî perde davêjin ser şaşiyan dibin perdepoş. Kesên xerezkar in ku şaşiyan eşkera dikin bi gazî û coş. Hêviya min ew e ji ehlê razan ku ew dê bi min nekin henek û tinazan. Ez ne cewherfiroş im, lê ez çerçî me. Nehatime hînkirin û gihandin ez, xwe gihandî me. Ez kurd im, çiyayî me û kenarî. Van çend peyvên min ên kurdewarî. Îmza bikin ji kerema xwe bi qencîkarî û bi guhê însafê li wan bikin guhdarî. Kesên xerezkar jî ku guhdarî bikin û binêrin, eger qusûrên min hebin bila li min veşêrin. Bila ava rûyê hozên nerêjin. Eger mumkin e bila ew yeka qenc bêjin. Bila li şaşî û xeletiyên min nemînin ecêbmayî û şaş. Bila ji bo xatir li ser wan biaxivin, bidin wan maneyên baş.